Ya bo te strana nû deng kiriye xweş e ya. Ê de ka bigire ji bûyem dengê hev bikin. Bila bila bi van girtin. Kîjan stran? Viya Esala Nesrî ye ya bo. Ev ya strana ez kevokim got. Min got tu çi xweş kiriye çi zanê bêje ya. Çê çê ha ev mabû. Tiştek nema insana xira nekir. Zeman, dinya her tişt xira kirin. Stran û folklorê me yê kurdî mabû. Bela xwe wê jî navekinî wê jî xira kir. Ne ya bo çima xira kir? Ev hunermendeke erebî ya meşhûr e û navê wê heye û nav û deng e û Arîcan danî û lehnan stran çima xira kir? Stran nû çêkirine û xweş e stran. Tu dibê naskirî û ez nas nakim. Ka kî ye? Min got ereba ereba ya bo. Ha wilo bêje ê naskiriye li nav miletê xwe naskiriye, bi zimanê xwe naskiriye. Bila herê folklorê xwe heta deh sala bêje bes ya min bila ser folklorê me kurdî de newê. Ê Arîcan stran nivîsand û lehenand û Arîcan kurd a. Serê sala pê naêşa sala bes stran. Ew kî ye vê cewlo tu dibê bi nav û deng e û naskiriye kurd e. Wekî wilo bazî nas kim. Arîcan lo lo zîf û berî demekê ew strana evîndarê te bûm got. Ha min nas kir ew wek heftarekî xwe nagê diziya strana ketiye xwînayî de. Cara dî strana Mirwan Sebrî û Zibêr Cemîl dizî. Wê carê folklorê kurdî ya li çavê xwe berdaya ev tiştekî kurdî peve nehêl hemû axirakî. Ê ne wî stran danî. Xwe hemû sûncê weke te ye. Ev cêhil û tifal û ev zarokên wir dirabin tu kes ji fêleke li wir xira nekir ji we pê ve. Çi straneke dîskotê de hebe hûn ê xwe li ber hilkutin hûn ê bêjin xweş e. Tiştekî nizanin ne dîroka stranê ne bihayê wê canî tiştekî ma. Em mewza niha lokin xweş e. Keftar Can niza kî ye? Çi ji bo zimanê kurdî kir? Çi stranê wî bi kurdî hene? Li bilî va stranê ku dizî, çi bi kurdî çêkiriye? Nizanim. Ez zanim ku nînin. Tiştekî wî nîne. Ji va stranê dizî pê ve ji keda xelkê dizî tiştekî wî nîne. Ev ê halo gerek em li ser wa bisekinin. Em kometeyekê çêkin ji bo parastina huner û folklora kurdî. Em halo bimênin yê weke te deh salê dî ne folklor û ne stran tiştek nabên. Wê hemû xira kin, yê bin ax kin. Xilas ya bû. Ez nema ne li wa dihsênim û ne li wa dimeyzênim. Tişta stranê wa cem heyî jî zera bi xira kim û xeberê te ya ez tevlî te dibim.